شنوندگان روچیان رادیو دنگ گلدن باشکودارین هیجا ایرو 15 می 2025 چهارشنبه بروکسل ساعت نه لامده ده امین اوچین سرسی به پیشکش بکن دم دم آزاده ریبرا پویه خوین رژیا سر مجی روزنامه‌وان و نویسکار حسین آیکول و اوراکرن خوشخانه دو ایواری روزنامه‌وان و نویسکار حسین آیکول مالخواه بهش هاتیتن پیش راکرن خوشخانه لیکولین پرورده یاسین جان انقره لن خوشخانه هاتیم بون کو خوین چوی سر مجی وی و عالیه چپه مجی هیجی خوین دبه پشتی مداخله دسپک دکتران او انتبه کرن پشتی مداخله دسپک حسین آیکول خستن عملیاتی بجیشکان دیار کرد که عملیات خطرناکه روزنامه‌وان حسین آیکول نیزی 40 ساله که دده چپمنی آزاد دده من هری زور و زحمت وی کاری مشاندیه ده سری ده سال نوتی ده در باسی چپمنی آزاد بوم ده کوvar روزنامه‌ین وکی halk gerçeği yeni halk gerçeği yeni ülke jiyananu roj özgür yaşam, özgür gündem, özgür ülke, yeni politika, siyah beyaz, demokrasi, ülkede gündem, özgür bakış, 2000'de yeni gündemede xabat meşandiye. Hem veke niviskar hem juveke şevirmendeki her timre nişani nifşen nuda. Hüseyin Aykol yekji rehevalen Ape Musa u dumahiyen viye. Partiyen siyasi u reksinin demokratik u peyamen şifayej Hüseyin Aykol re khwestin. Dem parti de ama خودت بیشه ماموسته حسین کو دنگ گرتیان بو لهمبری işkencenin 12 Eylül liber xodaya u litiş politikên çavusandine taviz sekna xwe nedaye em ji dil û can bawerdikin ku wê ji heqê wî jî derkeve Partiya Herêmên Demokratîk DPP ji li ser hesaba xwe ya X'ê peyamda DPP got em şîfayê ji mamoste Hüseyin re dixwazin ku bi salane bi pênûsa xwe ji girtîgehan heya Kuçeyan jikada her jiyanede tene tekoşine hakikat edide. Partiye Sosyalist Abindesan SP şifaye Hüseyin Aykol request ugut temenevi be tekoşine derbas bu em hevidikin gözütürün demede baş bebe. Komele rojnavarana Dicle Fırat'e defegeci li ser hesaba xoya X'e peyamda ugut dua yenme jibu deye mamuste. Hevseruke dem parti Tuncer Bakırhan de civine de ahibi u mijaren de rojeve de nırxat. Peşi bu vesile salvegere qatilkena kedkari çepemeni azad kadri bağdu bibirani. Her vaxwes kujeren rojnamavan Hakan Tosun u xwende karazaningehê rojin kabayîş demil dest benditin u ceza kirin. Tuncer Bakırhan de devama xaftina xwe de işaret bi bang açtı u civaka demokratik kir u ev peyamda. Em de serdemeke pir giring dene bi ve buna salanu ya meclisere çav u guhen civake levre. Bu peşenktiya Brez Abdullah Öcalan pevajoken uya açtı u çare seri hat despekerin ev pir bi kıymete. Deve herkes pişkiri bide u xwedile derbikeve. Tuncer Bakırhan gut lazime pirskireka Kurd li ser zemina hukuk u kanuni vere çare serkirin u ha devam kir. Dibin bani meclise de komisyonek hat ava kirin. Ev komisyon jibu çare seri pirskireka 7 sali qabatandı meşine. La aliyan godari dike le dve komisyon edil Brez Abdullah Öcalan ji godari bike Brez Abdullah Öcalan dema daxı ve bingehe çareseriye xurt dike lazime komisyon verek be demokrasi bidan uslandıran peştike ve ne be tabuyan em banklı parlamentoyu diken verin em ve salanu bikin sala çareseriye hevserukeden partide şankir ku evji bu adalet u demokrasi tetkoşun u hagut em mafi perverdehi bi zamane dayi ke xudxazın demokrasi ke ku biryar jali hereme ve tengirtin dixwazın em da xwaza berdana girtiyen nexweş u siyasi diken ser raskirne ke kanuni dixwazın em ne aliye tu kesine riyasi yeminin li ser riyeke ras mil bimil بگل خوره بر به آزادی آشتی و دموکراسی و دمشن تونجر باکران تکیلداری گشیدان لسوریه جی اف پیامدا دبیشن رهبری خوسرا باکروشات سوریه نه گریدای پیمانا ده اداره او نه راسته یا لگوری توناگره حکومت شامیه به تن سر خو دستوره که راگهاند نه کورد نه درزی نه علوی نه جی پکاتن سوری تده جهدگیرن هزا دخوازه پرسکریکا بریا سیاست و دیالوگ چاره سر بگره و بریا خوسره دانستان
danûstandin dewam dike hêvî dikim ku ev danûstandin ve çareseriya bixwere bîne divê Şam ji baweke avaker bersivê bide van gav û înisiyatîfan her wa divê Tirkiye ji birêveberiya xweser re ji awayeke siyasî têkiliyan pêş bixe bi vekirina deriyê sînûrê Nisêbinê re em dikarin gaveke dîrokî bavêjin. Jinan 1800 name ji rêbera pornivîsanin Kongreya Seraya Kantona Cizîrê di 1 Cotmena 2025 da kampanya name nivîsandina rêbera porê da bû destpêkirin. Kongrestar li pêşiya navên daxuya li taxa Xerbiya Qamişloyê daxuyaniyek da. Berdeka Kongresdara Qamişloyê Rihan Tem û daxuyanî xwend û got di çarçovaya kampanyayê de meş û mîtîng panel û civîn hatine li darxistin. Li her mîtîng û civînan de manîfestoya aştî hatiye xwendin û nêrînên gel hatine girtin. Herî dawî îro ji tevaya jinên li herêmê yên di nava sazî û destgehên jinan de kar dikin name hatine girtin. Di nameyan de hêviyek mezin heye ku di pêvajoya nû de rêyên demokratîk û hukukî li pêşiya rêbera porê vekirin. Rêbera por sermüzakerevane û azadiya wî bi wê misyogeriya aştî û demokrasiyê ji ber wê em bank dikin ku ji bo rêyên qanûnî li pêşiya rêbera por vebe. Em ê li beramberî kompleya nav netewêjî têkoşîna xwe bidomînin û ji bo wê jî jinan 1800 name ji rêbera porê nivîsandine. Em weke jin soz didin ku berpirsyarê xwe ya ji bo aştî û civaka demokratîk pêk bînin daxuyanî bi duruşmayan bidawî bû. Li Mêrsînê polîsan nehêştin li qada vekirî taziye bêdanîn Gerlaya Azadiye Aydın Özdemir bi nastav Andok Jîrkê di dihê çileya 2019 de li Xakurkê di êrişa dewleta Tirk de şehîd bû. Piştî ragihandina HPG'ye taziye şehîd li taxa Şevket Sümer a navçeya Akdenizê ya Mêrsînê hatibû plankirin. Lê polîsan bi weseytên zirxî deriya taxê girtin û nehêştin taziye li qada vekirî bêdanîn. Gel ev astengî şermezar kir û ji ber derê avahiya Dem Partiye heta cihê taziyê meşiyan. Piştî meşê taziya şehîd bi pêşengtiya meya derê bi girseyê hat ziyaretkirin. Di Serdanê de hevserokê Dem Partiya Mêrsînê Reşat Aşan tehdîdên li ser malbatê şermezar kir û got di demeke bahsa aştê tê kirin û hêviyên çareseriya demokratîk geş dibin ve hürmetiya li hemberî êşê gel nayê qebûl kirin. Em tevî hemû astengiyan taziyê xwe li kolanan jî bidomînin. Li zanîngeha Dîcle ji bo rojên kabayîş meşa girseyî hate darxistin. Xwendekarên zanîngehê Dîcle ji bo rojên kabayîş a ku li Wanê bi rengeke bi guman jiyana xwe ji desta meşiyan. Bi pêşengtiya xeta jinê li ber Fakülteya Fen meş dest pê kir û li ber Fakülteya Perwerdeyê bi daxuyaniyê çepebinê bidawî bû. Malbata rojên kabayîş mêsa ciwanana Dem Partiye rêveberên DPP û gelek xwendekar tevlî çalakiyê bûn. Li ser navê xwendekaran Berivan İgin û got ev cinayet ne tenê li rojîn êrişeke li dijî hemû jinan e. Kîne çima tê parastin. Dayika rojîn Aykül Kabayî jî xwest ku kujer bên eşkere kirin û got keça min xwe nekuştiye. Aygül Kabayî destşan kir ku heya kujer tên dîtin ew ê têbikuşin. Xwendekarê birîndar rakirin nexweşxaneyê û hat ragihandin ku xeteriya jiyanî nîne. İsrailê cenazeyê Filîstînan radestkirin ajansa France Press diyar kir ku di çarçove peyama agiribesteya di navbenkariya Amerîkayê de İsrailê cenazeyên 45 Filîstîniyên ku di şer de hatibûn kuştin radestî desthilata Gazayê kirin. Xeçasûr a navnetewê diyar kir ku teslîmkirina tevahî rehîneyên kuştî û girtî wê demeke derbas bike û ev prose ba astengiyek mezin bi nav kir ji ber ku zehmeta cenazê di nav kavilên Gazayê de werin dîtin. Girêdayî wê piştî Hamasê tenê cenazeyên çar rehîneyan radest kirin ku bi peymanan re nakoke Tel Avivê daxuyand ku wê derbaskirina alîkariyê mirovî li şerî de Gazayê kêm kiriye û derketina Filîstîniyan di deriya Refahê re xedexe kiriye. Dezgehê ragihandinê İsrailê diyar kir ku li gel Hamasê agahiyên saxlam ên derbarê cihê zêdetirî 10 rehîneyên kuştî hene lê tenê çar cenaze radest kirine. Ev yek bin pêkirina peyman
پیمانه اسرائیل زهتک زیده که کو حماس قناغ دن ا پیمانه در چند ساعت پیشته پیک بینه بله داری نیجا ام هاتن داویان و چین خواه لی ام دخوازن آگاه یک پار و بیکن لباشور کردستان مازوت کتیه مازوتا لباشور کردستان کتیه آنا خاطری ویدن باش